ava spî li kîjan bajarê me ye? Ava spî her derê heye. A. Amet B. Mêrdîn. Heye. Erê çeşme hene. Erê li bajara ne var çe? Ka ez berdewam bikim te got li kîjan bajarê ye? A. Amet B. Mêrdîn C. Şirnex Vay ama bajarê me Mêrdîn û qeza me jî vay ev ne var Qiziltepe'ye. Erê aynı wisa ye. Erê û Mêrdîn jî em li kî de biger malatê me ne ma. Erê giş welatê me. Bajar. Ava spî ku derê ma? Ya ava spî hava çep tüceyi. Ama beyaz suya başka ya Nusebin derik ya. Ema beyaz su Türkiye. Erê ha beyaz. Ava spî Kurdiye. Da Ali Biyaliye beyaz su. Ava spî ava spî. Irfayı ava beyaz. Ve gere ava spî. Ew beyaz su Ava Türkiye. spî Erê ava spî mi gote heye li ku derê? ava spî û ava şîn heye ha. Ava şîn. Ama te gote ava şîn ji ku derê derkete. Ava şîn. De bakayım. He ava şîn erê. Da ava şîn tıxme zarokayı. Ava şîn tıxme zarokayı. Tuxme zarokaye. Beyaz. Belê me gote ava spî li Mêrdînê ne were? Bak hoca ya bak hoca. Ew ji xwe mamoste ye. Erê. Erê. Vam jî şagirttir. Belê spas dikim ji bo kenê te kêfa te. Hûn jî dikarin kêfa te. Belê zigotinekek min jî heye. Ava vay beder Ali İstanbul. Ne var ya? Nizanim. Erê tu zane. Ew qasî nizanim. ويالي رولات انا وري أري، والله. وبدا قبلي وبدا شياي Sayım. Zigotinekek min heye. Tê wek min bêje. Dibem. Ez hatim şuna şîva şahîn. هاتم شيبا شاهين اريش بوشي بي بيشو Ez hatim şuna şîva şahîn. Ne ji bo şîva? اري اريش بوشي اري معنى سيدر اري معنى سيدر